Bîner têja xweştevî silavêt Xwedê li hewe bin, bernameyekê nîda me qesta komalgeha Kura kiriye li devera Doskiya bo hindê bizanîn astê xizmetguzariya li vê deverê çawa ye. Komalgeha Kura ku nêzîkî 500 ta 600 xêzana tê de akincî ne, ev komalgehe li serdemê Be'sê hatiye duristkirin û ta nûke wekû pêtivî xizmetguzariyê destpêkê negeştine. Di hewl dayîn bo çûna xelkê Kura bizanîn û ji zardevê wan kêşe û arêşê di wan guh lê bibîn. Digel me de bin. Şol û maşol bo xelkê nema. Heke şolek ve bi bal erdekê ev cihêle hemî ser ba şar'a û betal û. Çi tişt kura jî mezin nabît ku wekî dibêjin mesîhî eslan dibêjin rêgirin ku avayê li kura bêne avakirin herê wan. Şolek jî nayê te kirin yanî ku tu bêjî avayek bête çêkirin ew dî yanî îtîfaq navbeyna mesîhî û belediyê û bisilman û. Pêşmerge me ez kirê darim xwedê. Heve teqrîbe dibine 50 roj mane ratib nadîne. Ez ratibî wergirim û yê birî jê bû mesela ez dê 700 wergirim. Dê 300 hezara dime îcarê. 100 hezara dime heqê kare bû ava. Ma dê çi bû? Zanî cihê xit betal in. Yê emrî 18 salî teîn nabî çi erda. Yê texeric min teîn nabî salê çi temel ema şiltiye. Genç demê geyte 25 salî 30 salî beref Ewropa verçî. Eyn dê tê geyt zanî te müsteqbelî yê foşil e. Mûçe bo dikandarî ye, mûçe bo panzîn ye, mûçe bo xazê ye, mûçe bo karebê ye. Ev e tesîra xwe li ser hemiyê diketin. Bele. Man bijîn komalgeha kûra çawa xelkê meîşetê xwe derbas dikin, çawa jiyana xwe derbas dikin. Xizmetguzarî hene nînin av kehreb. Xwedê xala ava me kêm e. Me av nîne ya avê ava me kêm e. Bîrên me du roja rojekê danek saetekê bo me. Wê saetê jî çarêkekê hewa ye. Çunka sê çareka av bo me tê. Av nîne ev e êk. Wekî dî jî ev şarê me gelek pişta xaniya, ev şarê pişt xaniya. Ne çêkî ne westa cama gotê gotê belê me îtifaqa kirî bo we çêkin û ew jî çênekirîne. Piştî hingê jî vê gavê malê hînê zirofî dibînin. Zirof nexweş e. Çi nexweş e? Xelkekê ne jiyan nema, ne şol e, ne ked e, ne çi. Ratib jî hîn zanin ne ratibe çawa ne. Mudef xelke êdî çi kir? Xweda hema xelk jî pêviya Xwedê ve elhamdülillah pa ma diho bite diqet. Jiyara xelkê kûra ser çi ye behra pitir yanî felahet e, çandin e, çi ye? Yanî jiyara we ser çi ye, çawa meîşetê xwe peyda dikin? Axleb doskî ne, doskî ya rezê tên, reza rezê dixwe şolê reza dikin wekî dî çi tiştê dî nîne ama rezin û kûra bi xwe jî av lê nîne ku tu bêjî vê gavê ev zeviye hemî vê gavê beyarin av nîne elemek bi xwe zeviyekê bikit şolekê bikit nîne ev tişte nîne. Ava vêrê kêm e av nîne. Hema cara ana yekek dikandar bi tu êke ev alema dî jî hema pê sitirin ew çi şol dî nîne. Jin komalgeha kura ya kevn e yanî serdemê rejîma Be'es ya hatiye çêkirin. Yanî cadê wê hingê were nehatîne qêrkirin, bijîn xedemat negihiştînê. Şari'et wa çêkirîne, şari'et durist in, şari'a bes wa çi ye ma ev şari'et pişta xaniya ne çêkirîne. Ke komalgeh jî bi xwe ya ev e kevn e li vêrê û rast e û xelkek jî gelek keyfa wan pê tê ku komalgehek a li vêrê an meselen xestek a li vêrê yanî mihelekê li vêrê ev e gelek baş e. Bo me ev e baş e bes çi ye hema me bê gavê xelkek hemî sekiniye ne şê ne kesek xwe şolekî bike ne kesek ne çi şol û ket man. Gavê xudanê rezê jî wê rezê xwe dikir rezê û çi naçit. Te zanî fêqiyê xelkê wê tê tê xelkê dubarî me ye. Yê me çi çi naçit. Heqê kiriye xelkê dernaket. Dilê xelkê xweş milka jî rast bî. Wê şolê wa jî rast bî. Bo çi çi naçit. Cihêl cihêlê kura çi şûl dikin? Yanî ew ji bilî ew qutabî ev ê dixînin, ev ê dî ev ê derçûyîn, zanko peymanga ev ê derçûyîn. Ew çi dikin, çi şûl dikin? Hê çi tişt neda keş wana. Hemî betal in Xweda hema yê medresê medresê evê dê hemê serva şer'ot betal û neşol e û neked e û neçû. Hema ve rastî. Bijîn nedana mûçeyê yanî ratib nebûna ratiba çend karîgerî ser xelkê kûra kiriye? Xwedê geleka lê kiriye. Rastî manê ev xelke nîvek vê gava me axleb ev xelkê pêviya vî ratibî ve. Wextê ev ratibe nebit alemê yaş Wê seqet kir, yê di alem şol nakir, hemî guhê wan li van ratiba bî. Ev ratibe ji tola hatine, du heyva, sê heyva carekê wê têt. Ê ev alema ma miîzit bit, mecbûr e jî dê qetînin û çi rê dinînin. Mesele ev e ye. Jin kêşeya kura ya serekî xelkê kura çi pê divêt yanî daxwaza we ji hikûmetê çi ye yanî hikûmet çi bo biket bo xelkê kura bi taybetî? Xwedê daxwaza wan a ev e, ev a şare'a bo çêkin mesela ev şare'a gelek pîs in ev şare'a pişta xaniya ev şare'a hemî pîs in heke bişên eva bo xelkê çêkin em hes dikin rastî wekî dî jî Şol û maşol bo xelkê nema. Heke şolek ve bi bal erdekê ev cihêle hemî ser ba şar'a û betal û tu yê dibînî her gav ya ser ba şar'a têne kuştin, wê têne ewî dikirin, serxweşin, ewî dîne ev e ji betaliyê holê têne. Ev e ji bê rêziyê holê têne. Ev e hemî ev tiştê şindê têne. Heke bi gavê şolek hebit. Şolek bo xelkê ve bibit ev xelkê dê bi xwe şolekê kin. Wan bijîn xaniyê xelkê kura bijîn xaniyê wana tapo ne yan yanî kêşeka tapokirinê heye li kura? Xwedê wextekê digot em ê tapo kirin piştî hingê wa sekinandî xanî ne tapokirî ne. Û edi li gavê tu neşê bixwe ha bi hostaka erdî zêdetir fala qebîl nakin. Beledî qebîl naket alem neşêt. Li gavê hindeka du sê çar eyalekê tey Pê çênabit mesela xanî kirin an ewî dikin xwedê hema ser zikê kur. Mesela eve ye. Heke mesela rêyek hebaya bixwe biga sed qet'e pitir vê gavê navbeyna kora de hem şên ava kin nahêlin ne beledî û ne xelkê kor ewî dî falan. Falan qebîl nakin bin erdê me ye. Ev ya me heta vê gavê ev xanî ta neçêkirin yê wextê rejima Sedamî de hat bîne çêkirin ev xelkê sora ew bî Terhê kirin îya nevêrê. Piştî hingê ew bî mala Barzan careka dî bo xaniyê wan çêkirin ev her herekê li menteqa wan a camêra. Alema katê wa xaniya bi xwe dikirin. Te zanî? Xanî ne tapo kirîne hema vêga çi edir heş kuê kesê ne. Ev e deh came jê hêvî jî kirin bo bo va xaniya tapo kirin. Çend çi edir nemayîne xanî nehatine tapo kirin. Bo çi yên me nayne tapo kirin? Bes kora ama. Kora tapo tê de nîne. Çi erda nîne bê tapo bes ev e bê tapo ye. Bica em hêvî dikin heke ev xaniye bêne tapo kirin em gele hes dikin. Çiko heke ha ne tapo kirin xelkek şêr bi xwe şolekê tê de bikin. Komalgeha Kûra xelkê wê çawa jiyana xwe diborînî jiyara wê pitir ser çi ye jiyara xelkê Kûra? Xwedê ma çi tiştê wisa nîne ku jiyara xwe ser bed yanî xwe xaniyê wan neyê bi xwe ne heta nike tapo wan nîne yanî xaniyê ma yê tê ve nizanin yanî. Şolek jî nayê te kirin yanî ku tu bêjî avayek bê te çêkirin ew dî yanî îtîfaq navbeyna mesîhî û belediyê û bisilman û yanî. Em dê şên zanî kêşeya kêşeya kura çi yanî bo çi heta nûke xanî tu nehatine tapokirin yanî kêşe di navbera kêşe li ser erdê mesîhiya ye yan jî yanî kêşeya tapokirinê li kura bi diristayî çi ye? Hema kêşe hema helawîst yanî gelek ca se'bet hatiye kirin ku Heleke bibene çi hel nebinê. Dibêjin erd yê Mesîhiya ye û 500 600 mal in. Yani 500 600 mala vit heleke bibînin. An bo tab bikin. An jî yani vit heleke hikmet bibînin yani ku alem çi hel bo nabin û xizmetguzarî jî ebed. Yani ku tu bêjî bişên tiştekî ava ke mistehîl e yani. Heta qaeka camaya ava kirî qaek bû behiya. Yani gelek zehmet vê ve çi heta bû hatiye çêkirin û Zêdetir tiştek nîne yanî tu dibînî ama xanî tra borîtin hişt et hikmeta berê ne. Yanî vê gavê bi te'da ala çend xanî xwe xwe çêgedin û tapo jî nîne. Yanî bijîn mesela tapoyê kêşe dirist kirine bo xizmetguzariya ku xizmetguzarî negehinê avayê neyên ava kirin proje neyên. Ekîd ma nîne xwe xizmetguzariyek naçe bi vêrê bitekin. Yanî xwe vê gavê Hedîqeyeka mezin anî emo bes cihekî şitî siyahî bit ewdî bit alem bes navzarîn nîne. Yanî ev tiştê hatiye avakirin xiriyê berê ye. Tiştekî nîne çê bit nûke yanî mîsal ev dikane erdê hey. Erdê hey bû xaniya hey bû dikanaya hey. Sê çar aîle di xaniyekî de vê gavê sê çar aîle di êk xanî de neşit yanî ne bi kird qit'ekê ne bi denê ebed mistehîl e. Bijîn xelkê vêrê ku behrabtir devera Dûskiya ye yanî jiyara bi tir ser çi yanî çandinê xelk faydekî ji çandinê dibînît yan yan wekî berê çandin nahête kirin. Xwedê çi xêr ser nîne. Yanî ez bi xwe xelkê memanê me û gundê min meman e. Yanî zevî bit, rez bit, bîstan bit. Bi xwe xêrek ser nîne. Yanî hemî trastan dîne. Hemî pîviya ratiba be û ratib jî ma tu dizanî eger ratib nebin Şol nayê nekirin vê gavê. Ne dikandarî, ne merez, ne yanî şol nayê nekirin. Yanî çi cihê tu biçiyê ema xas sebeda dolarî û ratiba rastiyayî ne. Yanî vê gavê dibînim dikan alem girt û çina mal diwan. Bijîn te wek firoşgeheka heye xelk ça têt yanî kêş bi taybetî nebûna dolar nebûna mûçey û berzbûna dolarê ev ê çend kart kartêkirin ser bazarê kiriye xelkek çi tiştî bi kirêt yan bi deyn diben ça Xwedê axlebe yanî zanî ça yanî çend xweş mirov bit çend ew dî bitin mecbûr e nîne şest roja carekê diçe deynê xwe bidet ew jî ka dê tê hel êd an ne deynê xwe xirê bide çimkî markêt e karebe av e gaz e gele tişt in û mişkîla me yanî a reîsî vê gavê dolarî wel sîkê kir nuke ew tiştê min berê nuke ka bi çendê difirot îhtîmal ez pitirê dikirim ew min da alemê ka bi çendê ez cimlê pitirê dikirim û xir ser dolar ye kirîna me hemî yanî cimle hesêba xwe bi dolarî diket vêca dolar 140 be 150 be 160 be bûye adiye dê teqsîm ket kal ser çendê ye û pendê tînîn û firina me xer birê me re dolar nîne li nanê dikana da marketa da dolar nîne vêca kêşe yanî vêga vê mîsal gîniyê birincî 25 zarayê kirî nûke ez 25 av kirim û yanî çi hal û pitirê jî tê de kirîn bi xwedê yanî roj bo rojê pitirê tê de kirîn yanî vê gavê mal ser çi tiştekî kevin ma bite marketekê de cimlekê de ew jî heke yê bi zamîr be dê sehra berê firoşteke sehra berê xwe tiştek nabî xwe tiştek nanî xwe tiştekê yanî dîwa lêdin hemû xwe ji xwe tiştê bi hezareke ew dî yanî misal yanî tiştê zirûrî yê giran bû çi yanî nike cigare alem dê her kirt nike seke yanî Hemî. Heke reb'ek bit, pênsadek bit, bo feqîrî gelek e. Jin rêje hejara komelgeha kura de gelek yanî xelkek gehişte wî radê ku êdî neşê tiştî bikirît, pêtiviyet rojane bi xwe bikirît. Xwedê tên, rojane tên. Rojane tên yanî pişt me çi nema dixanî de. Ne zeyt, ne birinc, ne tamata yanî heve tiştekê zirûrî ye, erzaq e yanî şekir e. Şekir roj bi roja giran din yanî heve vê malê de hebitin yanî heve neştî çi tişt e. Yani ama ne şîşe ne mişkile dê qet yet bes xwedê ya erzaq ya wisa giran bit yani alem nizam nizadê çi xwed xwedê yani birinceke adî adî dibijne me bideme yani heke birince adî adî ji 28 hezar wê ve bit ema xelas. Çi daxwazî hene yani domak pisyara me ew e çi xelkê xelkê kura her yani daxwaziyê xelkê herêma Kurdistanê amen ew in ku mûçe bête dabeşkirin delîvên karî bêne Rexsandin bo genca yan daxwaziyeka dî heye xelkê Kurd? Bi xwedê ma daxwaziya we ew yanî yanî bes xizmetguzarî hebitin dabişên yanî tiştekî bo bikin ku dabişên yanî piçekê ji nav malê xwe yanî sê aîle di xaniyekî de gelek e bi xwedê çine dikene du tabeq jî bes xanî ev xwe kevne û şinî bike du tabeq yanî Hal tê danîn yanî bi xwedê ez pê dihesim heta deh 15 nefera pitir di xaniyekî de û xanî yê di berê ne yê di hikmetê ne yanî du xurfa ne zêdetir nîne. Xelkê kura jiyara xwe ser çi ye yanî hîn bi taybetî weko genç xwe bi çi ve mijîl dikin şûl heye nîne hîn şûlekî bikin delîvên karî hene yan na? Xwedê li kura çi delîvên karî nînin rastî hema jiyana me ser dikanê em meselen êk bi xwe dikanekê gencek bi xwe dikanekê li vêrê veke. Û wekî tu dibînî jî li vêrê dikan hin şûl nakin wekî berê ku ji ber wez'ê darayî nûkeyê çilê hatî û ji ber wez'ê dolarî jî yanî piştî dolar jî giran bûy bi rastî tiştê me xir em dolarî dikirîn ji cimley û bi dînarî difiroşîn vêca demê me dolarî kirî piştî dolar giran bûy bi rastî jî yanî her tiştekî em firoşîn yan vê girantir lêkeyin em girantir lêkeyin naçin e û erzantir jî yan her bi heqê xwe bît yanî xedre li me dibît bo me bi dolariyê kirî û vêt em her dolarî bideyn. Jin bazar çawa ye yanî xelkê kura dişin tiştê bikirin pêtiviyet rojane yan her tiştekê dî bît xelk nûke bi taybetî ku mûçe nîne xelk dişê tiştê bikirî dişê bazar livîn kevîte bazarê yan ne? Xwedê ne bi xwedê her roj bo rojê bazar berev xirabtirê lê têt yanî bi govkê min dikana mobayîla hey yanî îhtîmale berê şehnayekî an bêjîn keveran tiştek xirab biba di mal de Dozîko yekê dî kerî, dozîko şehneko dî kerî. Bes bigov kê mesela mal da ek şehne hebî şen pê bixetînin. Bes wek pêdviyatiyet rojane pêdawîstiyet bo nimûne ayet xwarinê ne ew mecbûrî vê dikerin. Bica ka çi dên kirîne ka çawa bît. Bes her roj bo rojê yanî wezع berev xirabtir lê dit. Wekî em bînin ku rotib jî nînin bi rastî yanî her wezع yê nexweş bît û her yanî qedra li me tête kirin û bêşûlî erê wela. Jin kişên xelkê kura çi ne yanî Kêşeyên diyarên xelkê kura çi ne? Yanî ev komalgehe pêtivî bi çi heye? Xwedê ev komalgehe rastî yanî. Çi tê de nîne, ma wekî tu dibînî. Ev tenê kofiyê tê de heyîn. Û cihêl jî bes çine kofiya. Wekî dîne cihekê rewşenbîrî ye, bo nimûne pertûkxaneke, tişteke, genç çît li wêrê xwe pê ava ket. Çi tiştê wisa nînin. Ev tenê em ê dibînîn kofiyê di kûra de heyîn û çi cihê çûlî jî nînin. Yanî wekî dî jî ne parkeke, bo nimûne aîlek, xêzan biçîte di nav de xwe pê ve mijîl ket, wextê xwe biborînît, xweşiyekê bo aîla xwe çêket. Û kar jî delî vê dikarî hema her kûra çinîne. Wekî min gotiye te ev tenê heke te bo nimûne tu bişî bi xwe dikanekê vekey û dikan jî poma vegirî û wekî tu dibînî şûl dijînî erê wala. Mam bijîn xelkê kûra çi kêşe hene, çi daxwazî hene yanî xelkê kûra mihtacî çi tiştî ye? Wala xelkê kûra wek pê tivî nûke me avên me dibê serûber in û ya dî wek ew êdî ya civakê em hemî gelek gelek baş in hemî eşayîrê li vêrê çunku micemeh pêk tê ji gelek eşîreta. Bes em kêşa me av e. Kêşa me me çi park nînin li vêrê heta nûke çi park cihekî ku ev pîremêrên me lêbirîna xwe rê wekî ew ê dî. Wekî dî elhemdulillah heta nûke em baş în. Bo çi heta nûke xizmetguzarî nehatîne vêrê meselan proje bin, park bin yan her tiştekî dî bît heta nûke negihiştiye kura? Man proje amiyet rastiye ma ka proje? Proje me ratib nehatî nînin vêca heta proje çêke. Me divêtin ratibên me bidene me projeyê dî jî dê çêbin. Bes wek komalgeh heta nûke baş e yanî projeyê li dîv pê çêbûna xwe belediya me diketin. Hindek ev kolankê biçîkê çêdikin, hinde mecarî hebûn yê çêdikin. Wekî dijî pare nîne ku eva proje tekmîle kin. Nedana mûçeyê çend karîgerî li xelkê kiriye, bi taybetî xelkê kûra jiyara we ser çi yanî dişên nûke de pariyê jiyanê dest ve bî? Ez çê bêjime te ne bes kûra hema li amî Kurdistanê vê gavê sê ez çê bêjime te 75 sadê xelkê me jiyara wî ya ser mûçey ne li ser çi derametê diye. Vêca am te yanî evî dî li ser karîgeriyê ser min dike, li ser te dike, ser dikandarî dike. Wextê meaş min nebîtin dikandar neşim çi tişta jî bikirim. Ne bes mûçe bo evî dike. Mûçe bo dikandar ye, mûçe bo panzîn ye, mûçe bo xazê ye, mûçe bo karebê ye. Ev e tesîra xwe li ser hemiyê diketin. Em bînin yanî nedana mûçeyê gel hindê jî berzbûna dolarê yanî karîgerî ser bazarê kiriye tişt giran bûye yanî xelk di çawa şê tiştî kirît eger rotib jî nebît û û tişt jî giran bû. Xwedê ema Xwedê Xwedê hekû dibijîtin dibêjin Xwedê qetînîtin elhemdulillah. Bes pa rast e vî dolarî tesîra xwe li ser hemî tiştî kiriye. Xwe li ser goştiya kiriye yanî vêga tu biçî pîvazê bikire Destkekê keremsê bikire. Rojê min ma ew yekê da dît êkî hizarek davê gotê ka çar destkê keremsê. Gotê bira ew roj çi roja çar hizarekê. Ev rûke êkî hizareke dolarê giran bû. Bica ev ê tesîra xwe li xirtişiya kirî ne bes li erzaqî kiriye. Yanî xelk di çawa şit jiyana xwe derbas ket ege her dolar jê giran bît û ratib jî. Xwedê çi bêjime te lazim e ev carê çav xişînekê di xwe da bikin û Ew yekê bi xwe çêkin. Bername cekî dan heke wisa geleka bi zehmet e. Cida ji vî babetê, babetê tapokirinê, yanî bo çi heta nûke xelkê gundî, xelkê komelgeha kûra, yanî xanî tu wan nebûyîne tapo, yanî bo çi heta nûke yanî şên bêjîn tê de mêvan in, yanî nebûyîne xwedanê di xwe vî milkî. Rast e, eve eve ya girêdaye Mişkîle ser dewrê rejîmê ev menteqe çêkiribû. Eko dibêjin komelgeheka ya bo sora çêkiribû ne bo me badînan çêkiribû. Ev e menteqa Diyana û menteqa Çoman û menteqa ewê diyê Ranya xir îna bûn li vêrê kom kiribûn çend gundek îna bûn li vêrê kom kiribûn. Û li vêrê jî hendî menteqe tabiê birayê me Krîstiyan e. Ne yê erd yê bisilmanan an yê hikmetê ye. Ew jî daxwazê dikin bo bedîlê vê bidenê. Bedîlê vê çi ye? Hinde erdê dî bidenê. Ca nabeyna wa û hikmetê. Ev xwe eko ez çi bêjime te fala ameten tu razî ne ser vê çendê ku bêne tapokirin. Bes çend şexsekê dimayîn heta nûke. Ew jî minet pê nîne. Yê dibûyne asteng. Bijîn bo çi heta nûke ew babetê tapoyê ma helawîstî yanî bo çi hikûmet rike çareyekê nabînît yan bo xelkê bisilman yan bo xelkê mesîhî yanî. Layek bête qerebûkirin, layek jî bête tabûkirin û yanî bine xudan milê. Xwedê ev e çend şexsekên mesîhî muwafiq nabin. Heke hikûmet hez diketin. Berî nûke jî hikûmetê gotê em dê pêş vî erdê wî dê komelgeh lê hatiye avakirin em dê hinde erdî deyne we nizbê ka çend donema qit'ekê denê donemên qit'ekê em dê deyne we layenê dî razî nebûyî. Ewa jî mereme ka çi mereme ye. Wextekî sohbetek kir got dikeyne micemeka kiristiyana ya siyah ya ewê dî ya hemî ku mesîhî bin ev menteqe. Paşî ev jî bêdeng bûy. Vêca vê gavê em jî yê tilawîstîne. Ne em tapo ne tapo dikin xaniyên me ne ji me stînin. Dikanê li vêrê ji her ne tapo ne yanî ev ê dikê neft. Çi tapo nîne xwe tiştek li vêrê tapo nîne. Xwe ava me jî ne ser navê me. Ev menteqe xir ne tapo ye. Bijîn xelkê kûra çi kêşe hene heta no kebû çî xizmetguzarî weko pêtivî negeştine kûra. Xwedê destpêkê gelek tişt nehatîne kirin. Wê govkê bû destpêkê vêrê ne tapûye. Ev e di sê careka me gote belediye me gote gel erdo hêşto yanî çi bû nehatiye kirin. Çi tişt yanî nekiriye bû. Meselan av ya kêm e, kareb ya kêm e. Hema hemî tişt Xwedê. Bo çi heta no ke xaniyet xelkî nehatine tapokirin yanî çi eger e? Xwedê eger ew in. Ev e sê çar careka me daxwaziya biriye belediye me biriye gel erdo gotî baş e baş e heta no ke jê hêşto bû çi nekiriye. Belê. Çi dibêjin we omêdekê hêviyekê tiştekî de ne? Bêjin Xwedê hez ke dê çê bît. Hêşta çênebûye. Erê wala. Belê. Çi tapo nakin yanî kêşe li ser erdê heye çawa ye? Vê govkê ne tapo ne, vê govkê ne tapo kirîn. Heke vê govkê erdekî bidine me adî ye dê çî nevêrê. Bes ne bêjine me dê bûye tapo keyn û heta nike jê hêşta çi bû nîne. Belê. Eger eger xelk bête qerebûkirin erdî bidene û digel pare yanî xelkekî razî yanî eger vêrê. Xwedê vê govkê para bidine min û min qerebû kem xwe del vêrê xirê jê namînim. Belê erê wala. Yanî egerê ku xel erdê we ne tapokirî xanê we ne tapokirî yanî xizmetguzarî jî wekû pêtivî negeşt. Xwedê xizmetguzarî hindek hatiye kirin hindek ne. Yanî nabêjim me te hema nehatiye kirin êkcarî belê hindek hatiye kirin bes hindek jê ne. Bes bora pitir nehatîne kirin Xwedê. Wekû çi wekû çi? Kura mihtacî çi? Mesela van bila çiktora xalo. Bêjin bîstin sêt hilin yê dî xirt atilin. Belê erê wala. Ema ev tiştekên biçîk yani. Belê. Kêşa Xwedê hema gelek bû. Mesela bû van cihêla yani ne saheke wekî ya dirist heye ne tiştek heye yani belê. Kêşa avê li vêrê heye kêşa avê. Kêşa avê bi Xwedê havîna hey. Zivistanê ya baş e bes havîna ne. Saetekê diberdin. Her rojekê ne yekê têtin. Ew jê saetekê û ya kêm e jê. Belê. Meîşeta xelkê kûra ser çi ye? Ser çandinê ye? Yanî delîvêtkarî hene bo genca bi taybetî? Ne, bo genca nîne. Xwedê tiştek nekiriye bo genca. Erê wala. Meîşetê xelkî jî îca herî kê hindekê te çine nav bîstanê dixwe, hindekê te dewam e, hindekê te herî kê belê. Çandin vêrê baş e yanî tiştek pêvet heye yan ne? Yanî cotyariyê sûdmend e yan ne? Xwedê vêca a ew ê çi bêjime te pondek e şûl dikin hindek jî ne vêca Xwedê hema herî kê wekî xwe. Belê. Daxwazî hene ji hikûmetê çi bo te kirin bo kûra baş e? Xwedê hema tiştê pêtivî bo xelkî yê baş bît bo xelkî bila bike. Çi tiştê zêdetir me nevêtin. Belê. Nedana mûçeyê çend karêgerî ser xelkî heye? Gelek. A ev ez pêşmerge me, ez kirêdar im Xwedê. A ev teqrîbe dibine 50 roj mane ratib nadîn. Ez ratibî wergirim û yê birî jê bû mesela ez dê 700 wergirim. Dê 300 hezara dime îcarê. 100 hezara dime heqê kare bû ava. Ma dê çi bû? Xwe tiştek namîne. Belê. Jin heke jiyara xelkî neyête xweşkirin, ratib neyête dan, yanî xelk dê şit berdewam wisa jiyara xwe der. Mirov ne ema ev ez ez neşêm Xwedê. Got ki ez ê deyna dikem Xwedê dê dime îcarê. Ez ratibî wergirim dê dime heqê îcara kare bû ava. Belê. Bijîn li kûra yanî kêşet hewel wekû xelkê kûra li vêrê we çi kêşe hene we çi pêtêvî bi çi heye heta nûke heta nûke hikûmetê ku ew xizmetguzariyê pêtêvî gihandîne kûra yan. Xwedê hedanî ke hikûmetê bes xizmetguzariyê ew tîna kirî bes êk ew îcadê me yê çêkirîn şerayet nav fir'a da heke wekî dî ebed av geleka bê serobere. Heke hebî jî zêde pîs e. Tu bike gilasê du deqa dibêje eve tehîn e. Vêga wî diceribînîn balge. Hemû av nîne nîne. Yê berada nebît xwedê spêdê şa tawarî ji ber gulpîskê dixwe. Kareb hema nîne nîne. Nîv saetê piştî şnîka axtî malde çî şnîka hilkenê. Ev yanî her sal ya wisa ne hema careke malde atlan du cara gaz tên hema ew ne. Bes hema her neqil gel qet'et bît 20 deqa çargekê texîr bîtin. Wekî dî eveke cemaetê berî min ke gotî bila ji torê kor axtî kareba am têt bes rasta dikana tilin zetir ne. Ev ev tinê. Ya cihêrî cihêr jî mirad e şorekî virê biket rojê 5 derket berî xwe da. Ebed nîne. Hema nîne nîne. Heke tayîn darobarî xwe çîn ew diya çîn bes li vêrê jî her fayde nakin. Tiştê Tirka dê tê Îranê didin. Li vêrê yanî yê biyadî xisaret e. Yanî çi proje negeştine kora projek tiştek ku xelkek kar biket û pariyê jiyanê dabîn ket. Nexêr nexêr ne ebed bes heman de çavên çile çine gerê zawî te ma xwe emî naçine gerê zawî te. 600 mal resmiyet kora de heyn. Resmî 600 mal in. Ev tê ser dewrê berê. Vê gavê bo ji bo neve bûne du tabaq û yê pirex vadine avakirin. Hemî yê pêşmerge bît dê jît. Yê pêşmerge nebît xwedê mazim jî nîne. Mazim jî bît heta çiya dogê têt maaşî têra heqê reka wî naketin. Bo çi ava ya pîs e? Yanî ji derê avê ji kî ve tê? Ev mexzena ev e mexzena wê ye, xezana wê. Ev e çapên ji bîr tazî di vêrê jî de heyn. Niza mixsê danîne, niza çi mesele. Geleka pîs e. Bê hesab ya pîs e. Jin kesek hatiye berpirsên hikûmî yê di hizbî hatîne vêrê sozek daye xelkî ku Ka çi kêşe hene bo çareser? Bele wextê întixabayê tatîn. Xwedê tatîn îhtîmala rojê rojê 50 mirov jê tatîn ev dibine parlamentar. Yê tatîn û cilkê jinkayê dibû înayno yê biçikayê dibû înayno xwedîkê şîriyê tînayno. Piştî hingê hema xwe bêsirê ji me nedîtîne. Bes bondê tatîn. Ew daxwazî daxwaziyê xwe wegihandîne. Hemî kes ne daxwazî hema hemî diyedîne hemî. Ji vê gavê mayne vana feqîra ve dê dikana xirab kin dê bene binîtin zan çi lêken se hesaba wana. Dê bota bikin ev xwedê xwe xirab kin. Bila 5 defter lê biçin. Ev heyveke mayne bibe ez dikana bene binîtin şarê fireh kin. Mane hinde vê gavê xet serê wekî vêrê fireh nîne. Bes vêrê hema dirist e. Wekî gidî ebed tiştek neyê dirist e. Ser mesela tapo yanî bo çi heta nûke xaniyê xelkî nehatîne tapo kirin? Xwedê tapo niza. Car bên li berê te'wîz va wergirtî. Li vêrê ev jî qebîl nakin. Heta vê gavê jî felat muariz in. Tu xaniyekî xirab bike êdî şikayet dikin, be şikayeta we naxotin. Vêrê bi keyfa xwe te vê xirab bike heyvê carekê xirab bike kes ne ji gel te bax bît. Çimkî we te'wîz berîn ke wergirtî. Sedê sed ya wergirtî. Eger newegirba tu neşî heqê kesê bixwî. Û ne mala ku tu tinê ne jî. Ev zira milke xir vê gavê bi tilya re ye. Yanî kî hatiye qerebokên xelkê bi Sirman yan jî? Ne, xelkê Mesîhî. Bo erdê wa bû. Berî kevit xarê îna bûn. Hudûdê Îranê wa re îna bûne vêrê. Ew yê li vêrê sabit bû îno. Tawîza xwe wergirtî. Ev kêşeya bi zehmet e bête çareserkirin yanî hikûmet neşe çareser ke. Zehmet e. Hema hemî tişt ber hikmetê bi zehmet e. Bo feqîrî. Bo feqîrî tişt gelekê bi zehmet e li hikmetê. Gelek gelek jî. Bes bo yekê berpirs bî nav xwedê hema telefoneke û dê gavê safî ketin. Wa jiyara xelkê kura ser çi yanî dişên jiyara xwe derbas ken yan jî pêviya mûça ve ne? Xwedê jiyara we bes ser piyasa ne. Bes piyasa dikin. Çine sahê sahek li vêrê tapanê, çine wêrê têne ve. Ev e jiyara we. Tiştekî dî nîne. Ev e sahê taksî ne li vêrê nefer 2000 heta sîkê. Xwedê ez pê dihesim saet şeş spê dê têne vêrê heta saet nehê dehê şînîka dê xwe bi du nefera çine dogê û dê zivrî te ve. Ev e yanî eger rojê 20 hezara şol ketiye memnûn e. Ew jî bi heqê panzînê. Ev e jiyara xelkê kor e. Daxwaziyê te we çi ne? Çi bête kirin bo kora baş e? Malê me hikmeş me ji dir zan ka daxwazî çi ne. Zanî cihê xirt betal in. Yê emrî 18 sal jî te'în nabî çi erda. Yê texeric bûn te'în nabî sal e çi temet ema şil ket. Ew jî ne hemî. Yê çi heta me ramana şil 10,000 denî. Ema daxwazî te berçav in. Ma eger çi neyde kirin wekî bagîra nîne. Bagîra vega hem şil hey. Fêtin siyalê hey. Mezbeha lê hey. Tiştê te vir bagîra hey. Çimkî çiya tab we verê. Ji ber hindê verê kes ne çava getin. Heger çi bît ava verê ev ev mesela milkê yekî ema li verê dibişe camê were xwe mezbehekê ava ke. Were qeeka riyazî ava ke. Ev e bî cihêla lê şol ke. Bes verê qebîl nake, nahêlin. Jin jiyara xelkê kûra ser çi ye? Yanî çawa jiyara xwe derbas dikin, çawa pariyê jiyanê bi xwe der yê rojane bi xwe dabîn dikin? Belê rastî komalgeha kûra pitiriya xelkê wê axleve pêşmerge ne û mamosta ne û û şolê hur dikin. Bes digofkê şolê hur axlebe yê kêm bî gelek. Tu yê dibînî ratib jî gelek kêm in, şol hemî hatiye xwarê. Em digofkê li ber va dikana yanî şol zêde hedî gelek gelekî kêm bî. Û jiyara xelkî jî ya bi zehmet ketî. Tu yê dibînî ratib nîne, şol nîne, tiştek nîne. Xedemat çekî rastî kêm in. Xedematê li vêrê jî dikêm in. Xanî di vêrê jî axlebe tapo nînin. Me mişkîleka hey ser vê çendê û hema ev e. Çi ew kêşe heta nûke kêşa erdî, kêşa tapoyê heta nûke nehatiye çareserkirin? Bo çi heta nûke hikûmetê çi rêke çare bo nedîtîne bo vî xelkî yan bihêne xanî ta bêne tapokirin yan jî bêne qerebûkirin? Rastî komalgeha Kûra komalgeheka mezin e. Ev e jî yanî dî bi teorîşeka mezin çimkî ne xaniyek û du ne 500 600 mal in. 500 600 mala jî tu neşî xira razî key. Axlebe dê yanî tu poreke mezin jî bide yekê heta yek razî bide yekê dî razî nabî. Hikmet jî ev ê çendê henî qebîl nake. Ji ber vê me forîşe gelek heye nav komalgehê de. Bijîn nedana mûçeyê yanî dabeşnekirina mûçeyê çend karîgerî ser jiyana hewlatiyan kiriye? Erê xelk dişêt pêtiviyet rojane wekû erzaq wekû her tiştek bi xwe dabîn ket yan jî xelk bi deyn dikirî çawa ye yanî xelk çawa dişêt jiyana xwe derbas ke? Dê axlebe vê wefkê teqrîben not sadê eşê mij me te û biye deyn. Çunkî xwe tu zanî pore nîne çawa ratib jî nîne. Ema me ser deyna û tu deyna jî harîkariya xelkî neke yanî em jî zirofê te digihên rastî. Ji ber hindê em jî harîkarîn digel xelkî û em daxwazê ji hikûmetê jî dikin yanî çareyekê li vê vî xelkî biket. Ne rojek û du ne, ne heyvek û du ne ve yanî gelek dirêj bî. Xelk dişê tehemilê ket zêdetir yanî eger ratib her wisa bî du heyva carekê xelk dişê jiyana xwe derbas ket, dişê berdewam ket. Xwedê xelk yanî hema neçar em xelk dê çi ket? Yanî hema vê tehemilê bikin û Kodî çelê. Erê wala gelek ev zehmet ketî. Wekû genc xelkê kûra gencit kûra çi dikin yanî delîvêt karî hene şên şûlekî bikin yan jî betal in çawa ye? Dê pitiriya xelkê kûra cihêlê to gencê to hemî betal in. Dê bînî şevê jî dê derkevine kofiya û rojê jî dinivistîne û şevê jî dê li kofiya û ev tişte hemû berdewam e. Rojane dubare ye. Rojane berdewam e. Her dubare ye. Yanî Genc dişit bi rengî xwe ava ke, dişit xêzanê pêkînî, dişit paşerojekê bi xwe danê. Xwedê gencî yanî gelek bi zehmet ketî. Yanî em waye ji vê meselê bêber bî. Yanî pêkînana xêzanê yanî biye tiştekê yanî em wa neweyî. Yanî cihêlê bi gavke yanî çi tu pisyar jê bike emrê te 25 sal e 30 sal e yanî bişte te sizir vê çendê de nakem. Yanî sebeb ji ev vedigerîtin bo hikmetê. Çimkî hikmet ne ratibî dide xelkî ne Yewel gencî kirî ku yanî genc demê geyte 25 salî 30 salî beref Ewropa ve biçî. Yanî dê tê geyt zanî te misteqbelî yî foşil e. Li vêrê yanî ev teqrîben ez xwe bêjim ez 18 sala min ya xwendî. Ev 4 sal e jî ez li mal yanî ez şolê hur dikim ez. Teyînat nînin ez zanim hîvya hikûmetê ve jî ji xwe ye. Hema ez îmoy me as. Xelkê vêrê gencê vêrê gelek çûne ji derveyê welatê. Xwedê berdewam belê. Xelkê vêrê çite xaric yanî Dê çend heta nîvarêke ew poreke yê mesrefeke dê mesrefeke di piştîngê dê li wêrê jî an dê ref zê denê an dê zivrînin yanî yê bîne sînema. Hikûmet çi biket bo kora yanî bo bo gencî bo xelkî bi giştî çi biket proje bidanêt xizmetguzariya bîn te vêrê delîvêt karî peyda ket çi biket? Hema hikûmet ne bes bo tecemua komalgeha kora belkû bo hemû bo xira. Ratibê to dirist bide dê serê heyvê de şol vebin û înşallah dê Dê baştir lê. Bijîn jiyara xelkî ser çi ye yanî dişên jiyara xwe bi çandinê derbas ken yanî piştbestinê li ser çandinê dikin yan jî çandina devera doskiya wekû berê nemaye? Mam ne mesela çandinê piştbestinê bi çandinê bike jî derametê wî bi çi naçîtin. Vê gavê ez dê ez dê bacanê keme ku bacana min sindoqa wê bû rib'ek ma dê çawa îdara xwe pê ket. Bacana me dê derkevî dê bî sindoq bi rib'ekê. Tiriyê me dê çêbî kîlo bi sed dînara. Li vêrê çi çi bi zîraetî nayêtin. Ew ew roj çû roja min rezek çêd kir îdara min heta sala paştir pê hat. Ew nemaye vê gavê.